Hemdî! La gotim xêr hatî lo! Guro kî ye mêvan? Law Şemdîno tu hîna ê berê law tiştek ma tu guro tu hîna tê were gundî bimînî law. Xwedî birako te xwe ziqiziqandî û bi Xwedê ez bêm qey te hatî yekê ji vir bixwaze ha. Xwîdana te mala keto teqê xwe neşidî law. Kake Hemdîn te xwe kirî wek tu ra ser mî kut mala va qey te hatî çikar yekê ji vir bixwaze vê carê ne. Guro li vê de ne jin xwestine, li vê dera mere diroçikîne bavê mê. Ji fikra wan de Ewropa pere kom in û wê Hemdîno pera ji wan bişîno. Û şaş fêm kirî. Nayê Hemdîn newayî, mesele te şaş fêm kirî ha. Guro bavê min çi newayî, guro tu jikê li vir dixwazî, sibê zû radibê, dibê ca te kaxet ji mir çêkirî û xwe te wa kirî. Û ya tewk bi ser de dixeyî di deri mala bavê xwe bi meha nematê û tu ji bo rojek tu her wê razî bikê tu wê dibi sûkê telwan dikana gişî digerînî û dawiya dawî rişkê qayîl nake û lêvaya weka kerê şêxo daliqandî bavê. Kuro Hemdîn, bira ku te mesele şaş fehm kirî, pîrek giş wan wey. Kuro çi wek hev in ne wek hev in bavê min. Keçika li Ewropa got dixeyîdê tu bi gulekê wê razî dikê û sibê heta êvarê li dora te derûn tê Û şing şing ji wê dî. Reto Xwedê xwanê me kê te hatî şiştin tu çûyî ha tew. Tu tişta nizane kuro ez ê ji xwe re yeka ji Ewropî ji wê de bînim ji bo zarokê me çavşîn derkevin çavşîn. Tew birako kuro li wir dibên zarok ne zarokê me re nê. Kuro çi zarok ma wa sê zarokê te li Ewropa ne rokê kes ji wan bi te neştexilî ma zarok ji te ji kula û zarokê te ji ku hene. Birako ka ez a rast ji te re bêjim. Kuro ku ez yeka Ewropî bînim, kuro ma ez ê kêfê kirim. Û tew ku ez wê bînim ser dînê xwe, ê ez ê cinetê jî biemînim mal neketo. Kuro bi Xwedê tu giş hatî guhertin birako. Kuro bi Xwedê tê zimanê xwe jî jî bîr bike. Ê wel keçê mey vê dekê her yek hêjan welatekî. De her lo vana keçê kurdanê wan.